Welatiyên bajarê Qamişlo û li ser banga Encûmena Gel ya Qamişlo xwepêşandanek li dar xistin bo şermezarkirina Kongirê Cinêva Sisiyan ya ku Kurd û pirsgirêka Kurdî tê de ne beşdar in weke beşekî ji krîza Sûriyê. Xwepêşandêran sloganên cuda hildan û dîtin ku Kongirê Cinêva Sisiyan ew dûbarekirina Kongirê Lozanê ye ku tê de mafê Kurd hate binpêkirin. Weko çawa siyasetên ku di dîrokê de, di Lozanê de, di Sîberê de, pîlanên ku li ser gelê Kurd dihatin meşandin, ev pîlanana wê bi ser nekevin. Ji ber ku gelê me gelekî berxwedanvan e. Rojava em xwedî kedê ne, em xwedî tavê ne. Îro me şehîd anîne. Kes nikare ser axa me û ser şehîdê me rûnê. Welatiyan daxwaz kirin ku Kurd bi rêya Encûmena Sûriya Demokratîk an jî bi şandeke serbixwe werine vexwendin di kongir de û diyar kirin ku tu kongir bê beşdarbûna Kurdan ew naçe serî û ew ê vala derkeve. Em herin Cinêvê, em nerin Cinêvê, em xwediyê wezna xwe ne û qedrê xwe ne, îro nerin wê sibe ber me bigerin em wê herin. Ew bi heceta me ne, em ne bi heceta wan ne, em bi heceta qehremanê YPG û YPJ'ê ne. Ev kes dibînin ku bi tenê hêz û projeyên li ser erda Rojavayê Kurdistanê dikarin nûnertiya Kurdan bikin di çi civînên nêvdewletî de be. Her wisa dibînin ku Kongirê Cinêva Sisiyan pîlaneke li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê weke kongir û civînên berê. Ku miletê Kurd tê din amade bin di vê Cinêva han de pirsgirêka Sûriye çareser nabe. Ji ber vî tiştî banga me li hemû rêveberiyê Cinêfê ne ku rêveberiyê me Kurda di hemû saziya de di hemû ev mukewinê me nî hemû di nava Ê ku jiyan dikit Rojava de ku hazir bibin Cinêva Sisiya de. Welatiyan dîtin ku Kongirê Cinêva Sisiyan di qunaxa xwe ya yekemîn de têk çûye û diyar kirin ku tu car pîlanên weke Sîver û Lozanê ew ê bi ser Kurdan re derbas nebin û bi ser nekevin. Nûbar Smaîl, NRT, Qamişlo.